Mossad ragihand kuvedu hezar u penset belge. Wêne u tiştên şexsî yên sîxurê navdar Îsraîlî Elî Cohen. Ku di destê rêxistina ewlekariya Sûriyê dibûn, ji Îsraîlê re vegerandin. Mossad amaje bi vê yekê kir. Ku vegerandina wan belgeyan bi hevkariya rêxistineke ewlekarî, ya ku hevkariyeke stratejîk bi Îsraîlê re heye, hatiye kirin, u di vedemê de, ev belgeyên ku bi dehan salan di destê hêzên ewlekariya Sûriyê dibûn, bo Îsraîlê hatin veguhestin. Agahiyên ku Elî Cohen bi ketina nav hikûmeta Sûriyê bi rêxistina, roleke giring di serkeftina Îsraîlê de, di şerê 6 rojan de lîstin. Di sala 1960 û 5 an delî Sûriyê hat îdam kirin.